Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelî xuşk û birayê ezîz, bernama hedîsê Resûlê Xweda sallallahu aleyhi ve sellem careke dîkê em pêş berê we ne. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Gelî xuşk û birayê ezîz, hefta pêşî sohbeta me di heqê sebrê de bû. Saeta me deqê me xelas bûn lê heqê sebrê de hê mabû em dixwazin di heqê sebrê de careke dîkê vê sohbeta xwe jî dewam bikin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fasbir inne va'dallahi hak. Ve la yestehlifennekellezine la yuqinun. Sadakallahul azim. Xweda Azze ve Celle di vê ayeta hay kerîme de Xweda Azze ve Celle dibê ya Muhammed aleyhi salatu ve selam dibê sabir bike. Ala ma umirte bihi Ew tiştê ku tu pê hatiye emirkirin ya Resûlê Xweda dibê li ser wan tişta sabir bike. Ve ala da'wetihim ilallah û da'wa însana bi bal dînê Xweda ve li ser wênakê jî sabir bike. Tebî însanekî wextê ku da'wa însana bi bal dînê Xweda ve bike, bi bal Îslamê ve bike, bal Quranê ve bike, di di qarişê vênakê de wê gelek musîbet, wê gelek îşkence û zorlixa wê bibîne. A Xwedayê Teala Azze we Celle hat bê ew tiştê got hatiye pê emirkirin li ser wênakê jî sebir bike û ew dawa got daweyê însane dike bal heqiyê ve, bal Îslamê ve, bal Quranê ve, Li ser wênekê jî sebir bike. Welew ra'eyte minhum i'raden fela yesuddenneke Welew ewan însana berê xwe ji te bizîvrin jî yanî biya te nekin jî Xwedayê Teala Azze we Celle emir dike dibê hûn li ser wênekê dewam bikin. Di ayet kedi de Xweda Azze we Celle dibê وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ أُولَٰئِكَ عَلَيْهِمْ صَلَوَاتٌ مِنْ رَبِّهِمْ وَرَحْمَةٌ Ve ulaike humul muhtedun. Xweda Azze ve Celle dibê ez ê we îmtîhan bikim bi tiştine. Ez ê we bi tiştekî îmtîhan bikim. Ew jî yek ji wan kê ji tirsê. Mesela wextê hûn ketine qarişî neyar de Ka hûnê di qarşî neyar de di wê tirsê de hûnê sebrê bikin yan na? Veyanî însanekî ku di ber dînê Xweda de, di ber Quranê de, di ber Îslamê de însanê ku xebat û xizmetê bike di qarşî vê nakê de gelek tişt hene. Yanî Xweda Azze we Celle dibê ka di qarşî vê tirsê de yanî Rebbê me dibê ka hûnê sebir bikin yan na? Ez ê di vir de we îmtîhan bikim. Welcû'î û Xwedayê Teala Azze we Celle dibê di qarişî berçîbûnê de jî ez ê we îmtîhan bikim. Yanî di îhtîmala ku mesela Misliman wextê ku xebatê bikin, xizmetê bikin, tebî di wir de wê berçî bin, vay wan wê xela çê bin, Xwedayê Teala dibê kawnê di qarişî vê nekê de jî sebir bikin ya na di vê de jî we îmtîhan bikim. Ve neqsin minel emwalî û Xwedayê Teala dibê hinek ji malê we jî car heye ku hinek malê we jî hara. Ka hûnê di qarşî wê nakê de jî hûnê sebir bikin yan na. Wel enfusî û îhtîmal car heye ku nefsa we jî wê hara. Û wethemeratî û car heye ku fêkî însan jî wê hara. Heta kî bê di axirê zeman de. Wê wilo çê bibe ku dara fêkî yek fêkîke tenê wê bigire. Tebî ev jî musîbetek e. A Xwedayê Teala dibê ka hûn ê li ser van hekê ez ê we di van temama dê îmtîhan bikim ka hûn ê sebir bikin yan na. Rabbê me Azze we Celle ha dibê însanê ku di qarişî van hekê de sebir bike we beşşîris sabirîn. Minê Xweda mizgîn dide însanê sebirker. Ellezîne îzâ asabethum musîbe Ew însanê ku musîbet têne serê wî nekê û vê bibêje, Qalû înna lillah ku bibêje em tev ebdê Xweda ne, em ê tev vegerine bal Xweda înna lillah we înna îleyhî racîûn. Wextê ku bêje bê em tev malê Xweda ne û em ê temam jî vegerine bal Xwedayê Teala Azze we Celle, ha însanê ku Wextê ev musîbet hatine serê wî nekê û bi vî şeklî bibêje, Ulaîke aleyhim salawatu min rabbihim. Ha ew in ku Xwedayê Teala Azze we Celle gunhê wan nekê efû dike we rehme û însanê ku Xwedayê Teala jî rehma xwe li wan nekê dike ew in we ulaîke humul muhtedûn û însanê ku hîdayet bûne Û însanê li ser riya heq jî Xwedayê Teala Azze we Celle dibê ew in. Qale Allahu Teala Xwedayê Teala di ayet kedi de dibê İnnemâ yuweffas-sâbirûne ecrehum biğeyrî hîsab. Ê mukafata însanê sabirker bêjimar bêjimar e. Yanî evan îbadetê dîkê li gorî îbadeta wî nekê, li gorî xebat û xizmeta wî nekê mukafatê distîne. Ema Xweda Azze we Celle dibê însanê sebirker, însanê wextê ku sebrê bike, Ew di qarşî wê sebra wî nakê de mukafata wî bêhisab e, bêjimar e. Lewra qala Elîyun radîyallahu anh, Hezretî Elî radîbûna Xweda lê be dibê, Kullu mutî'in yukalu lehu keylen ve yu'zenu lehu weznen ille's-sabirîn fe innehu yuhsa lehum hasya. Hezretî Elî radîbûna Xweda lê be, dibê çiqa îbadetê ku tê kirin, çiqa emelê ku tê kirin li gorî wî emelê wî mukafata wî nakê heye. Li gorî emelê wî mukafatê distîne ema Dibêj xeyrî sebirkera. Ev însanê go sebrê dikin ê wînakê bi ser de dirjê, ê wînakê bêjimar e, ne bi keyla ye ne bi wezna ye. Te dî însanekî xutê go dan û stendinê dike, ya wê bi keyla be ya wê bi wezna be. Cê însanê go sebir dike, Ew dana ku Xwedayê Teala Azze we Celle bi ser de dirjîne ne bi kêla ye ne bi wezna ye. Yanî ê wê bê hîsab e Xwedê gotiye ez ê bidim. Hîsa yanî çiqas e Xwedayê Teala dide ew tenê pê dizane. An Enes binî Malîkin radiyallahu anh. Enesê kurê Malik radîbûna Xweda lê be dibê, Dexelna ma'an nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem ala Ebi Seyfil Qaynî ve kana zi'ran li Îbrahîm. Dibê em bi Pêxember aleyhi salatu ve selam re em çûne mala Seyfê kurê Qaynî. Ew jî Îbrahîm kurê Hezretî Muhammed aleyhî selatu we selam li mala wan bû. Yanî teslîmî wan kiribû, pîreka wî nekê şîr dide Hezretî Îbrahîm. Dibê em bi Pêxember aleyhî selatu we selam re em çûne mala wî, em çûne wê derê. Feexeze Resûlullahî sallallahu aleyhî we selleme Îbrahîme. Pêxember aleyhî selatu we selam Dibê raşte Hezretî Îbrahîm feqebbelehu ve şemmehu. Dibê Îbrahîm maç kir û bêhn kir. Pêxember aleyhî selatu weselam Hezretî Îbrahîm maç kir û înakê bêhn kir. Sümme dexelne ba'de zalike ve Îbrahîm yecudu bi nefsihi. Piştî wênakê bi medetkî zamanekî careke dîkê em çûne mala wînakê Ku Îbrahîm kurê Hezretî Muhammed aleyhî selatu we selam di sekeratê de ye. Fecealet ayna Resûlillahî sallallahu aleyhî we sellem tezrîfanî. Dibê her du çavê pêxember aleyhî selatu we selam hêstir kirin. Yanî pêxember aleyhî selatu we selam dibê giriya. Feqale lehu Abdurrahman bînu Ewfin. Dibê Abdurrahmanê kurê Ewf radîbûna Xweda lê be wiha got, We ente ya Resûlallah. Got ya Resûlê Xweda me ti jî. Yanî ti jî digirî. Lewra Pêxember aleyhî selatu weselam nehya wan dikir ji va tişta. Yanî mane şaş ecîmayê got ya Resûlê Xweda ti nehya me dike ji va tişta. Ti dibê va tişta nekin ma ti jî yanî çawa ti digirî. Feqale yebne Ewf. Pêxember aleyhî selatu weselam got ya Ewf got inneha rahmetun. Guha ev girî got rehmet e. Thumme etbe'aha bi uxra. Hêstirê çavê Pêxember aleyhî selam yek li peyekê careke dîkê hatin. Feqale sallallahu aleyhî wesellema. Pêxember aleyhî selatu weselam Dibê wiha jê re got, Innel eyne tedme'u wel qelbe yehzunu. Got çav hêstira dike û qelb jî mehzûn dibe, we la nequlu illa ma yerda rabbuna Got tiştê ku Rebbê me pê ne razî ye em wê nakin. We inna bi fîraqîke ya Îbrahîm le mehzûnûn. Pêxember eleyhî selatu we selam got ya Îbrahîm got bi çûna te em mehzûn in. Yanî însanekî wextê ku ewladê wî, wextê ku eqrebayê wî veyan dostê wî nakê, wextê ku wefat bikin, Musîbet bê serê wana kê, wextê ku çavî wî hêstira bikin, wextê ku qelbî wî nakê ser bibêş biêşe, tiştê ku Xweda û Resûlê Xweda jê adize nehî kirê mir wa tişte neke, evê nakê rehmet e, zerara vê nakê nake. Ema însan wextê ku hine dimirin zêde dengê xwe bilind dikin tişta dibêjin ew Xweda û Resûlê Xweda nehî ji wê nakê kiriye, ew ê nakê heram e, gerim bir wê nakê neke. An İbni Mes'ud radiyallahu an qala dexeltu alen nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem dibê em çûne ba pêxember aleyhi salatu ve selam Hazreti Mes'ud bê ve huwa yu'aku pêxember aleyhi salatu ve selam di tayê de bû. Fequltu ya Resulallah inneke tu'aku wa'ken şedîde dibê me got ya Resulê Xweda Ev taya te tayeke zehfî zor e, şiddetlî ye, zêde ye. Yanî taya ku Pêxember aleyhî selatu weselam tê de bû, zêde bû ku ya Resûlê Xweda ev taya te şiddetlî ye, zehfî zor e. Qale ecel, Pêxember aleyhî selatu weselam got belê. Yanî got ev taya ku tê de me got zehf piçikî got zêde ye. Înnî u'aku kema yu'aku raculanî minkum. Pêxember aleyhî selatu weselam Yanî got ev taya min bi qasiya di dua ji we ya. Qultu zalika enne leke ecreynî dibê me got ya Resûlê Xweda ya te bi qasiya di dua ya. Ew mukafat jî wek ya di dua ji te re tê hesabkirin. Qale ecel, Pêxember aleyhî selatu we selam got belê, zalîke kezalîke, Pêxember aleyhî selatu we selam got çiqa zêde be mukafata wê nakê jî bi wî şeklî zêde ye. Yanî çawa goyam bi di qatê ya we ye mukafat jî Pêxember aleyhî selatu we selam got bi vî şeklî ye. Yanî însanekî wextê got musîbet bê serê wî nakê Çiqa ku musîbeta wî giran be, ew jî di qarşî wê musîbetê de sebir bike, mukafata wî jî li ba Xwedayê Teala bi wî şiklî zêde ye, Xwedê jî bi wî şiklê wê mukafatê, wê qenciyê pê bike. Pêxember aleyhî selam got, Ma min muslim yusîbu ezen şewketen fema fewqeha, Pêxember aleyhî selatu weselam got, Însanê misliman wextê ku eziyetek bê serê wî nakê heta ku stirîk veya derîk têkeve nigê wî nakê, îlla kefferallahu bîha seyyiatihî. Pêxember aleyhî selam got, Xwedayê Teala azze we celle gunhê wî nakê pê efû dike. Û huttet anhu zunubuhu û dibe sebebê ku gunhî wî nakê têne sîlkirin, kema tehuttu eşşeceretu weraqeha, çawa ku ji darê pel dikevin,. Pelê dara tî zamanê wextê ku payîza paşî de pelê dara yeko yeko yewaş yewaş dikevin. Însanekî Misliman jî însanekî jî ehlê îmanê a wextê ku musîbet derd bi serê wînakê de werin di qarşî wan musîbeta de di qarşî wan belaa de wextê ku sebir bikin çawa ku ji wê darê pelê wînakê dikevin Xwedayê Teala Azze we Celle jî bi wî şeklî gunihê wînakê efû dike û jê re mukafatê jê re dide yazkirin. Di hedîskê de Pêxember aleyhî selatu we selam bê Men isterce'a indel musîbetî Dibê însanekî wextê ku musîbet hate serî wî ew jî bibêje înna lillah We înna îleyhî racîûn yanî weke vêga ku derbas bû ku bibêje bê em tev mal û milkê Xweda ne û em ê tev vegerine bal Xweda ve wextê ku vê kelîmê bibêje û xwe gunekar neke di qarşî wê musîbetê de ceberallahu musîbetehu Xwedayê Teala Azze we Celle wê musîbeta wê ew zerara ku jê dîtiye Xwedayê Teala ciyê wê dadigire. Yanî ew zerara ku ji musîbetê dîtiye, Xwedayê Teala cebra wê dike, ciyê wê nakê dadigire. Ve ehsene uqbahu û Xwedayê Teala dawiya wê nakê jê re digîne, digerîne bi xêr. Dawiya wê musîbetê, sona wê musîbetê jê re digerîne bi xêr, we ceale lehu xelefen salihen yerdahu. Wextê roja qiyametê jî di qarşî wan musîbeta de wextê ku sebir kiriye ew mukafata ku Xwedayê Teala Azze we Celle jî di qarşî wênakê de wextê ku didiyê ew însan gelekî razî dibe, gelekî kêfxweş dibe. Qala Hemmad bin Selemete an Ebî Sînan. Qala dibê defentu îbnî Sînanen dibê Sînan dibê kurê xwe mwînakê defin kir ve Ebû Talhete el-Xewlaniyû ala şefîril qebrî dibê Ebû Talhe jî li ser devê qebrê sekinî bû felemma aradtu el-xuruca Dibê wextê ku min xwest ku ez derêm ji nava qebrê, exeze biyedî, bi destê min girt, feexrecenî, ez ji qebrê derxistim, ez kişandim, bû yardimcî heta ji qebrê derketim. Feqale got, Ela ubeşşiruke, got me ez mizgîniyekê bidime te. Heddesenî ed-Dahhak an Ebî Mûsel Eş'erî, qale qale Resûlullahî sallallahu aleyhî wesellem, Wiha got, Got, Pêxember aleyhî selatu weselam gotiye, Îza mata weledul ebdî. Yanî tebî zarokê xwe bi destê xwe xiste qebrê wextê derket. Got, wextê got zar weke însan wextê got wefat bike. Qala Allahu Teala Xwedayê Teala Azze we Celle dibêje lî melaîketî ji melaîketê xwe re dibêje, Eqabettum welede ebdî Dibê we qebda ruhê vî ebdê yanî ev zarokê vî ebdê me qebda ruhê wî nekê stand. Qalu neam bê belê ya Rabbî. Qale eqabettum semerete fuadihi lewra zarok weke fêkiyê qelb in. Yanî ew fêkiyê qelbî wî we jê stand. Qalu neam dibê belê ya Rabbî. Qale femaza qale ebdî Xweda Azze we Celle ji melaîketa re dipirse, sual dike, dibê wextê ku we ew zarok we ruhê wî nakê stand, ew fêkiyê qelbî wî nakê wextê ku we ji wî ebdê min stand, Femaza qale ebdî, ew ebdê min di qarişî wê nakê de çawa bû? Yanî di qarşî wê çûna zarwî wî nakê de çawa bû tewrî wî nakê? Qalû dibê ya Rebbî, Îstercea we hemîdeke yanî go ev got go înna lîllah we înna îleyhî racîûn we hemîdeke û ya Rebbî go evî ebdê te jî go hemdê te dikir. Yanî di qarşî vê musîbetê de. înkarî nekir, xwe gunekar nekir, qala Xweda Azze ve Celle dibê îbnu lehu beyten fil cenne. Xwedayê Teala Azze ve Celle dibê di cennetê xanîkî jê re çêkin we semmûhu beytel hemdî û navê wê nekê bêjin bê ev mala hemdê ye ji bo di qarşî wan belaa de wan musîbeta de sebir kiriye di qarşî wê nekê de hûn jî bînayekê jê re çêkin. Gelî xwişk û birayê ezîz bernama me îro jî hate dawî hûn tev emanetê Xweda bin bimînin di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.